Êvara we bixêr bînerên Çarpel Medya em îşev dîsa bi hevkarê xwe Abdulbaqî û mêvanekî me Can Kurd ku di kar û barê xwe de gelekî zîrek e, nivîskar e, torevan e û gelekî alî de çalakvanekî bi rastî Kurdistanî ye. Em îro dîsa bi hev re em ê li ser rojevên Rojavayê Kurdistanê di vî hefta hay dawî de çi qewimiye em ê li ser wana biaxivin û taybet em ê li ser rewşa Efrînê dîsa ku hefta çûyî li gel hevkar ez xwe tê de nebûm ji ber karekî ne li vir bûm hevkarê min Abdulbaqî û Doktor Selah Hedo bi hev re bername birêve biribûn behsa Efrînê kiribûn bi giştî lê îro em hem dîsa behsa Efrînê bikin di van bûyerên hay dawiyê ku vî hefteyê qewimiye lê û li derva Efrînî ya jî Rojavayiyê Kurdistanê bi taybet Efrînî li derva li diaspora ji bo piştgiriya Efrînî Efrînê û xelkê li Efrînê ku ji wî zordarî çawa xilas bin ya jî hinekî be jî dîsa dilê wan ew xweş bikin ka çi dikin em ê li ser wî bi dûr û dirêj biaxivin. Dîsa di rojeva me de gelekî mijarên giring hene em ê yeko yeko wan mijara binirxînin belê belê mamoste Can Kurd tu bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî. Ser çava ser sera ji we re jî. û carek din êvara te bi xêr mamoste Abdulbaqî ku û carek din spas ji bo te ku hefta çûyî te bername bi serê xwe îdare kir ez zanim hinek zehmet bû lê dîsa jî spas ez bawer dikim ku bi qasê ku min gudarî kir bername baş bi rê ve çûye mala te ava û mala mêvanê te jî ava sebah ku ew jî bi te re gelekî mijar ew kiriye belê di vî hefteyê de min di ewkê de jî behs kir ku em ê dîsa bi kurtayî behsa Efrînê bikin ku niha çi bûye, çi heye li wê û bi giştî bi piranî behsa Efrîniyên li dervayê welat ya jî ku li diasporaya ji bo Efrînê çi dikin di karê xwe de çiqasa serkeftî ne ya jî çawa bi rê ve dibin em ê behsa wana bikin helbet di mijarê me gelekin em ê mijarê xwe dinê jî biaxivin belê. Belê ez dixwazim Ez bawer dikim ez bawer dikim ew kê me heye vîdeo kî me sernivîsa heye bira wî jî bînine ekranê paşê jî em dest pê bikin. Belê bînerên hêja her çawa we jî di vîdyoya sernivîsê me de dît mijarê me gelek in. Ez zanim ku mamoste Abdulbaqî ji min rindtir birêz Can Kurd dinase eger bikaribe bi çend deqeyê wî ji bo bînerê me taybet Bakurî helber Rojavayî baş dizanin. Bakurî jî belkî hinekî ji wan bizanin lê em dixwazin bi giştî bira pê bihesin ka mamoste Can Kurd, birêz Can Kurd karê wî çi ye, di nav siyasetê de çi dike, di nav welatperwerî de çi kar dike, li ku dijî, çawa dijî, behsa wî bikî gelek baş dibe. Baş e gelekî spas silav û rêz ji bo we teva ji bo mêvanê me yê hêja Can Kurd û ji bo hemî temaşevanên me guhdar dikin îşev û me temaşe dikin. Bi navê xwe bi navê Çarpel Medya û her wekî dî jî Peyv TV ji ber karekî hevbeşê di navbera Peyv TV û Çarpel Medya ev xelekên ku em belav dikin îşev ew xelekek ji van xeleka ye. Bêguman mêvanê me yê ezîz Can Kurd nivîskarekî û torevanekî mezin li cem me xelkên Rojavayê Kurdistanê. Ew bi xwe ji xelkê Efrînê ye, ji dayik bûye. Em temenê wî nabêjin înşallah wilo xorta xwe ye em naxwazin gelekî wî mezin bikin. Bêguman gelek di warê gelek mesela tore û çanda Kurdî demek dirêj ev ez êdî 50 salî di vî warî de kar dike. Pir pirtûkê yê henin zêdî 25 pirtûk ez bawerim henin heke ez şaş bim paş mamoste Can wê ji min serrast bike û di hemî coreyên toreyê de nivîsandî çi di warê folklor de çi di warê çîrokê romanê de gotara siyasî dîrokê de wergerandinê de di hemî van wan re kar û xebat kiriye. Bi rastî gelek rojnameve di rojnama de û kovarên Kurdî de belav dike berhemên xwe û her wekî dî jî heta îro ro di pênûsa nû çi di beşê Kurdî de çi di beşê Erebî de belav dike û her wekî dî jî endamekî me yî serekeyî di Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurdên Rojava. Di warê siyasetê de zaten ew mirovekî gelekî nazdar e, naskirî ye û di gelek partiyên Kurdî de tecrûba wî û ezmûna wî de heye û bi taybetî di Encûmena Niştimanî ya Kurdistanî ya ku 2006 hat avakirin li Amerîka ew yekî sereke bû ji wan. Ez bawer im belkî heta ne jî berdewam biwere. Her wekî lê welatek mirovekî welatperwer e, niştimanperwer e, xebatek pir mezin dike û îro ro ew û çend xelkên me yê Efrînê grûpek çêkirinin ji bo piştevaniya Efrînê li ji dervî welat. Ez karim li vir bisekinim eger tiştekî zêde hebe mamoste Can Kurd kare ji wer berdewam bike û bêje. Belê mamoste eger tiştek kêm mabe bixwazî temam bikî. Mamoste Can Kurd. Dengê me nayê te? Fermû. Na migo migo eger tiştekî kêm Pirsa te maye min li nas ser nekir jiyana. çûbê. Dengê He? te hat birîn. Na Dengê pirs te nayê wala. min pirsa te fêm nekir ku sîra efû. Migo eger tiştekî kêm maye ji Nizam çi meseleyê? Na na mesela mamoste Abdulbaqî behsa te û jiyana te û karê te kir. Migo eger tiştek kêm maye tu temam ke. Na bes ew tişta bes e, bes ew xalek hebî min xwest serrast bikim. Ew Encûmena Niştimanî Kurdistanî ku yanê rastî jî pir aktîv bû. Bû xatirê ku Encûmena Niştimanî Kurdî ENKSê bi ser kevê hat rawestandin. Yani bi teqrîben me re dikare bê tikakirin û ricakirin ji hinek terefên Kurdistanî de ku rawestin bûyî ku ENKS bi ser kevê bû wê hat rawestandin. Lê ne yani xirab bû, ne mişkiletê de çêbûn, ne li hev dixistin, ne parçe kirin. Ema ema wek dibêjin di kerkî de, di dizî de hat rawestandin. Vê min xwest ez serrast bikim û ez vê bi piştî ku Tirk ketin herêma Efrînê ew çêbû. Act for Afrin li baziyek bû Efrînê ye. Çêbû ez di wê de me hejmara endamê wê ne zêde dibe ne kêm dibe tim yek e. Lê gelek karnî baş dike li gel Encûmena Mafên Mirov yê ONU. Mamoste, mamoste pêşiya pêşiya ku em biçine wê, pêşiya em behsa karê wê li Ewropa û li diaspora bikin. Ez dixwazim ji ji roja ku dagir Tirkiye wê derê dagir kirin heta îro tu dixwazî li ser Efrînê anha çi bêjî? Ha. Berî berî tiştekî, berî her tiştekî gelek gelek kar û xebatên wek hûn dikin, şaşiyê dikin. Navê herêmê ne Efrîn e. Navê herêmê Çiyayê Kurda ye. Efrînî bi xwe li ser dibêjin Çiyayê Kurmênc. Efrîn bajarê serekîn e li Çiyayê Kurmênc. Navê herêmê Çiyayê Kurmênc, Çiyayê Kurda ye. Bi Tirkî dibên Kurdax. Belê. Lê Tirk vê înkar dikin, dibê 30% Kurd e. 97% Kurd bû, 98% Kurd bû. Li herêma Kurdaxê millet ji milletê Kurd pê ve tune bû. Û ez nizam çawa yani ne tenê wan, berî wan jî PYD jî digot nisbeta Kurda 30% ye. Yani eynî nisbeta ku Tirka piştre gotî wan berê gotiye. Û bi Xwedê tune bû, ne Siryan, ne Turkman, ne Kildan, kesek ji van tune bû li herêma Efrînê. Ereb hebin hindik bin, gelek hindik ye. Bes nav lê kirin, gotin ku ev Erdogan Efendî got ez kê xelkê eslî vegerînim Efrînê. Xelkê eslî Tirk ji me re anîn, Ereb anîn. Erebê Xota derdora Şamê anîn, derdora Humsê anîn û Turkmenê dûr Helebê anîn. Lê bi xwe herêma Kurdaxê herêmekî Kurdî safî û zelal bû, belkî li hemî Kurdistanê te herêm wil û safî ji aliyê nijadî de tune bû. Belê. Ez wa bawer dikim ya jî wisa dizanim ku ji bo ku hûn karê xwe li Ewropa ya jî li diaspora li ser Efrînê bikin, agahdariyê we gelek in li ser bûyerên ku li Efrînê tên rû didin. Bûyerên ku li Efrînê ya jî li Çiyayê Kurmênc bi gotina te li Çiyayê Kurmênc rû didin. Tu dikarî hinek behsa wan bikî yanî rewşa xelkê îro jî dîsa 5 heb mûşeka li nav ewkê gundekî Efrînê ketiye. Ji ku ve ketiye, kî lê daye, çawa lê daye kes nizane. Kes jî behs nake. Tu zanê birê min berî her tiştekî roj bi roj, roj bi roj bûyerên xwînî li herêma Çiyayê Kurmênc pêda dibin. Yani ya mirovek tê kuştin, ya tê revandin û piştre tê îşkencekirin û kuştin. Li herêma Çiyayê Kurmênc bi rastî yani rewşkî gelek xirab heye. Gelek xirab heye. Yani jiyana mirova tehlûkê daye. Kî telefon dike, kî telefon welêt dike ya ji welêt telefonek jê re tê, nûçeyekî kuştinê tê de heye. Eva yek. Yê du diyê talankirin. Mesela niha dema ew ye, dema zêtûna diçinin, em bên tenê nimûneyekê em bêjin, kesek heye bi navê Ebû Emşe, Xwedê zanê Türkman e, piştvaniya hikûmetê Tirkiye jê re gelek heye. Di demekî biçûk de bî milyoner bi talankirina malê xelkê, bi standina xûk û pajeyê ji millet. Meselen darê zêtûnê her darek te zêtûnê lazim e sê dolar, çar dolara bide wana. 25% ji berhemê zêtûna, berevkirinê zêtûna ku dibê dibin mesera, dibin diguvişin ku bikin zêt 25% ê wan e. Û wextê ku zêt jî derket sê teneke ê te ê çarê ê wan e. Yani ev sîstemê nav lê kirine zekat li derekê Sûriye tinê tenê li herêma ku bin destê Ebû Emşe dayê. Kurd diçin giliyê dikin li cem îtilafê ya li cem hikûmetê Tirkiye, li cem polîsê leşkerî Tirkiye derin giliyê xwe dikin, dibêjin em nikarin va pere bidin der bikin, dibê tamam em ê vê meselê çareser bikin, lê heta niha çi mesele nehatî çareserkirin. Gelek xort tên dizîn, gelek keçik tên îxtisabkirin, yani namûsa wan tê şikandin, xelkê di rêya kar de dikujin, du pêr termeyekî dîtine li ser rê kes nizane kî ye. Yani ev rewş. Kî çi dibêje ne rast e. Kî çi dibêje, dibêje aramî heye li herêma Kurdaxê, dibêje ku walla ev hinek yani hinek bûyerên tekane yek yek çê dibin li vir ne rast e. Sistematik qirkirina milletê Kurd e li herêma Çiyayê Kurmênc. Nisbeta biyaniyan li herêma Çiyayê Kurmênc niha bûye 70% û hinek. Ev tişta jî yani metirsiyekî mezin e li ser hebûna milletê me û carna ji min nivîsan min got me Kurdistana Sûr ji dest da û nêzîk mayî em Kurdistana kesk jî ji dest bidin. Ji ber ku Çiyayê Kurmênc herêmekî kesk e. Ez bawer nakim, ez gelek geriya min li Kurdistanê. Min tu herêm wek herêmê Çiyayê Kurmênc wir û geş nedîtine. Bi avê xwe, bi darê xwe, bi çiyayê xwe ev herêm tu dikarî bêjî Kurdistana kesk ya şîn ew jî dest me diçê eger. Kurdistanî razin û ti karî jêr nekin. Belê mamoste. Pirsekî min ê din yanî bi ev qasa zilm, zordarî û nizanim çi em zanin ku li wê diqewime û ji aliyê Tirka ve çiyayê Kurmêj bi giştî ji Rihayê ve tê îdarekirin. Yanî ji aliyê Tirka ve îdara wan li Rihayê ye, waliyê Rihayê biryara hemû tiştî dide li ser wî. Dewra Amerîka, dewra Rûsya, dewra rejîmê çi ye li wê derê? Keskî a ji me tune. Keskî a ji me tune. Yanî tenha wan komikên mafên mirov ku Kurda bi xwe pêda kirine wek Act for Afrîn me got, rapora radikin bo ONU, bo hinek mektûbê kesanî hene. Min bi xwe meselen 15 name teqrîben rakirin ji serokê wezîra re ji ONU re ji Yekitiyê Ewropa re ji gelek dera re lê bi nij min nivîsand endamekî Act for Afrîn e. Hinek biradera ew tiştina jî tercüme kirine bi îngilîzî şandine. Yani xebat ê va komikên mafên mirov e û ê kesaniya ye. Hema tu bêjî dewletek çi Amerîka, çi Rûsya, çi sîstema Esed, çi opozisyona Sûrî ku werin dilê wan bi miletê Kurd bişewitê û çarekê jê re bibînin tune. Biborîn ez vê bêjim belkî min hinekî bû hineka hişk bê lê hinek televîzyonê Kurda hene. Yani bêtir bêtir giraniyê didin ser nûçeyên ku ajanên hikûmetê Sûrê ew ê ku Kurd in û dijî miletê Kurd in, ew ê wan belav dikin bêtir, nûçeyê di wan belav dikin, înterview li gel wana dikin, bi wan re didin distînin û miletê me yê ku di bin azarê û zulm û zordariyê de di ber re derbas in, paşguh dikin gotinên wan. Eva eva rastiyek yani divê me re zanibe. Belê. Mamoste Elbaqî ez eynî pirsî ji cenabê te bikim. Çimkî pirsekî siyasî ye, navnetewî ye û nizanim ew ke. Em dizanin ku Tirkiye wê derê dagirtiye û çi bixwaze li wê dide kirin, bi xwe neke jî bi wan milîsên ku bi pera li wê girtiye bi wana dide kirin. Lê li wê em dizanin ku Amerîka li wê ye, Rûsya li wê ye û her wiha rejîm bi xwe jî li wê ye. Ewana tev van tişta dibînin ku Tirkiye va demografiyê diguhere, va sîstemê guhertiye û li wê dest pê kiriye dibistana vekiriye, bi Tirkî perwerda çêdike. Hem hem Kurda hem jî xelqên din bi Tirkî perwerde dike û hemî sîstemê jî xistiye Tirkî. Gelo dewra pêşî rejîm, Rûsya û Amerîka li wê çi ye? Belê. Ya jî li wê dewra wan heye? Bêguman dewra wan heye, bêguman. Ez karim vê bêjim, dema ku Efrîn hat dagirkirin ji alî Tirkav û çetên çekdar yê dibêjin leşkerên niştimanî yê Sûrî 2018 de, di meha 12 de bû 2018 di destpêka 2019 em wek revera Kurd li Nerwêj em çûn wezareta ji derve Me hinek berpirsên faylên Rojhilata Navîn dîtin, me got ka em ê pirsa Efrînê bikin. Me du Efrînî jî bi xwe re birin xelkên Efrînê ji bo ku rewşa Efrînê li ser erdê çi çêdibe ji wan şerove bikin. Bi rastî em pênc kes bûn. Dema ku me baş behsa Efrînê kir got em vê tiştî hemî dizanin. Mesela dagîrkirina Efrînê planek navnetewî ye. Navdewletî ye. Em nikarin tiştekî bikin. Tiştê em karin bikin, em karin alîkariyê bikin bi xelkê Efrînê di hundirê welat de, di hundirê Efrînê de heke xwarin lazimî wa be, derman lazimî wa be. Dêmek Ewropa hemî dizane çi çêdibe li Efrînê. Emrîka jî dest da yanî destê Tirkiya berda ku Efrînê dagîrker bike. Planek hebû di nav Rûsya û Tirkiya de da ku Tirkî derbasî Efrînê bibe muqabilî ku ew destê xwe bikişîne ji opozisyona Sûrî li dora Şamê, li Ğûta wa dera. Yanî planek hebû navnetewî hemî dizanin çi çêbûye û hemî jî deng ji xwe naynin ji ber ku sûncê tevayê. Ji ber vê hawî yanî tu nikare bêje wela Amerîka ji ber dûr bû û ew herêm ne dest bin destê Amerîka de bû ji ber vê hawî derbas nebû nav planê. Na ew bi xwe jî di planê de ye. Û dema ku Amerîka di planê de be Ewropa jî hemî jî dibêje Amerîka li wir çi biryarê dide em jî li gor wê biryarê ne. Yani planek navnetewî bû mixabin yani em neçar in em vê bêjin û her wekî dî jî tevgera Kurdî siyasî çi ji aliyek em bêjin PYD be çi ji aliyê Encûmena Niştimanî Kurdistanî be yani ENKSê be û çi kesên serbixwe be nikare tiştekî li hemberî vê plana navnetewî tiştekî karî bike. Yani mixabin tawa ev tiştekî nexweş e me xemgînî ye lê belê ev rastiya ku tê çêdibin li Efrînê. Belê. Belê bes PYD em her roj gudariya nûçeyê wan dikin, karê wan dikin, nizam çi dikin. Di nav ewkê wan de tu behsa Efrînê ya jî behsa Çiyayê Kurmênc tune. Yani em nabîsim, ez xwe nabîsim, nizanim. Belê. Na mixabin yani ew yani ez bigurîn ku ez vê gotinê bêjim ew zirtên mezin ku dikirin di em ê şerê Tirkiya bikin û nayêrin ku Tirk derbasî Efrînê bibin hemî derew derketin. Heta piştî ku Tirkiya hat Efrîn dagîr kir dîsa berpirsên PYD an jî em bêjin Qesedê wa zirtên mezin kirin ku ana em ê dinyayê xera bikin, em ê em ê Tirkiya tevî bişewitînin û em ê 24 saeta li vir namînin. Yani hemî niza derewê xwe li xwe dikin, derewê xwe kesên belengaz dikin, li miletê feqîr dikin. Yani kesê rewşenbîr wexta va gotina dibihîze divê ciyê xemgîniyê li cem in û ev kesiya hinêkê wilo dest Efrîn bi rastî yani dema ku 40 rojî derbas kirin, 42 roja hertim Erdogan derdike ser kanalên televîzyonê digo ev ne tiştek in, ez karim di 24 saeta Efrîn dagîrker bikim. Wî dizanî bû planên çê dibin, planên navdewletî we got me got. Wê demê gelek apoçiya digo ka em ê çi bikin, ji kesên mesel wek me serbixwe wa min got ê destê xwe bavêjin kek Berzanî Başûrê Kurdistan, Başûrê Kurdistan kari çareserkirinekê ji bo vê kêşê ji wer bibîne. Digo na, em xwe bikujin, em hemî Efrînê bidin Tirka, em destê xwe nadin destê Berzanî. Îja wa jî encûmen danî. Ew netîca ku erê ro Tirkiya di hundirê Efrînê de yî ji ber serhişkiya kesên PYD û PKK. Belê. Em carek din werin ba birêz Ciwan Kurd. Mamoste hûn li dervayê welat ez zanim çend rêxistin ya jî çend rêxirav komel hene ku ji bo bi giştî piştgiriya kes û karên li Rojavayê Kurdistanê lê bi taybet ji bo Efrînê jî kar dikin. Çend komele hene yek jê cenabê we ku tê de yekek din jî heye dîsa li Almanya ku hinek kesên din tê de kar dikin ewana jî ew dikin û her wiha li derve welatên din jî li Ewropa û derê din komelê wisa hene êwe wek cenabê we di komela we de ya jî di rêxistina we de hûn çi dikin? Bes berî wê ez dixwazim tiştekî bêjim gelekî yani cem min giring e bê gotin yani. Niha metirsiya li ser çiyayê Kurmênc du tişt in. Yek guhartina demografî ku tê kirin bi pereyê Kuwêtê Îxwan Muslimîn li mentiqeyê Efrînê bi taybet li gund û derdorên ku Kurdê me yê Êzdî tê de dijîn kêm dibîne. Ew jî piraniyê wan hatine koçberkirin ya gihîştine Ewropa, kal û pîr di gunda de mane. Li wê derna gundid nemûzecî wek Kîwpêtizê Îsraîlî jê re dibêjin mustemara îstîtaniyê çêdikin. Wa ewna jî yanî wa mustewtenat yanî Kurd nabê têkevin, tenê Ereb dikevinê, Türkmen dikevinê û xwendin yanî bêtir gor fehmê Tirka ji Îslamê re tê meşandin di wir de. Giçi fêrkirina Quranê ya fêrkirina Îslamê ye, zimanê Erebî û Tirkî tê de ye. Yanî ev metirsiya yekemîn e li ser Çiyayê Kurmênc. Gelek ciya êdî ava kirine, mal ava kirine, rêk û kehreba û her tiştek yanî bo xizmetê wa însanê ku tên di nav erdê Kurda de rû dinin lê nabê Kurd di wan de rû ne. Ev yek. Yê duyê çi ye? Em giş dizanin sala 23ya wê peymana Lûzanê 100 salî bibê wê bimire ew peyman. Ev hêrişên Tirkan ne tenê ser Çiyayê Kurmênc, ser herêma Rojavayê Kurdistanê bi tevayî û ser. Kurdistana Iraqê jî ku heta giştî Beqîba Beşîqa Beqîba ku derê ku 200 û hinek kîlometre di umqê Tirkiye Iraqê de evna pêşgavene bo standina Heleb, Mûsil, Kerkûk, Silêmaniyê û derdorên wan bajaran. Yani eva Tirk ne tenê bû mesela nahêlê ku wellehî kiyanekî Kurdî li Bakurê Sûriyê çêbibe. Na, plana wan heye wextê salê 23 hat êdî leşkerê wan amade bê ku wan herêmna bistînê dibêjin ev herêm Tirkî ne. Niha mîvanê me yek jê ji Kurdê Bakur ê ku li gel leşkerê Tirka hatî Efrînê. Ew yek wan e. Ji min re hûrikiyê di va meselê xeber dan ku mejiyê Tirka çi difikirê? Mejiyê Tirka çawa difikirê? Lê Xwedê zanê ev krîzê niha teze çêbûye ku îro jî li Îstanbulê êdî rêveçûn çêdibin mezin. Mesela diravî û aborî li Tirkiyê têk çûye. Têkiliyên Tirkiye bi gelek dera re xirab bûne, gelek welata re, heta bi Qeterê re nebaş ne. Belkî van projeyê wana hinekî bi derengî xînê. Lê li ser sekinîne ku va tişta lazim e bibe û bo wê jî metirsî ser çiyayê Kurda, ser çiyayê Kurmênc zêdetir e ji ber ku herêma tev nêzîk e ji ew ê va. Ji wa plana wek İskenderonê standine ku dikarin wek İskenderonê tev li Tirkiye bikin bê ku Esed tiştkî bêje û bê ku Ereb tiştkî bikin. Ev metirsî ye yani. Li Ewropa wek te got hûn çi dikin? Min got navê komela me durist kiriye Act for Afrin. Piştî Tirk ketinê me kongrek çêkir li Bûnê. Li gundekî nêzîk Bûnê û 80 kes hebû yani însanê rewşenbîr bûn, însanê ku fêm dikin û dixwazin yani xebatekê bikin. Komîteyek hat avakirin. Piştî wê bi rûkê birê min. Piştî wê bi rûkê. Kurdekî Efrînê beyanekê belav dike. İddia dike ku li wê salonê ku em me ewa xwe çêkirî komele, komelek durist kirî, 50 kes hazir bûye û nûneriyek hazir kirî ku biçînê her Anqerê bi hikûmetê Tirkiye re qise bike. Binire. Û tiştekî wana tune bû. Yani mala xwe tişta nivîsandî û belav kirî. Ev yek. Yê du diyê wextê me Act for Afrin çêkirî cara navekî wilo tune bû. Ya digotin demokrat ya sosyalîst ya nizam çi çi çi. Me got kar bo Efrîn, livbaziyekî bo Efrîn em bikin. Me demekî kar kir, me dî li ne tenê li Almanya, li gelek welatê Ewropa komelenî wilo çêbû. Ez bibînim wextê meselen we televîzyonek çêkiriye. Berî ez yekê çêkim ez ê bêm binirim ka biraderin em dikarin hev re kar bikin, em çawa dikarin xurt bikin. Bana hiç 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 kesî tiştek ji ber nebû. Li wir yek derket, li wir yek derket. Me bala xwe dayê tu guhartin di programê wan de tune eynî tiştê em dixwazin hew jî dixwazin. Me got zirar nake em ê vê re bidin bistînin, em ê bi hev re kar bikin. Me dît li vê dawiyê li her derekê bi navê Act for Afrin tişt çêdibin. Bi navê Act for Afrin. Lê me bala xwe dayê yek ji wana li bajarê min li Bonê çêbû. Me bala xwe dayê kesê ku di kongreyê wan de wek kongre çêkirin hazir bûne kadroyê nêzîk PKK ne. Mixabin yani. Ya negotin va biraderina ne girêdayî hizban e, ne girêdayî partiyan e. Ka binerin van re kar bikin ya em wan bînin cem xwe bi ev re kar bikin. Eynî bi wê navî tiştekî derdixînin meydanê li her derekê tu bala xwe didê PKK li paş e. Yani ev mişkilê me. Ne tenê ev Hulusi Akar derdikeve dibe hiç derekê li dünyayê Kurdistan tune ye. Yek ra dibêje dipirsê naîbekî parlemanîzm çi dibêje li Iraqê jî tune ye Kurdistan. Dibê na li Iraqê jî tune. Em wê qebûl nakin. Lê Hulusi Akar ji bîr dike ku di parçe hene fermî bi navê Kurdistan. Yek provînsa Kurdistan li muhafaza Kurdistan li Îranê şêweyekî fermî ye û yek jî herêma Kurdistanê li Başûr. Mixabin partiyên Kurda jî hene wek Akar dibêjin em Kurdistanê qebûl nakin, tiştekî navê xwe Kurdistan tune ye ya. Zirar ji me Mamoste dengê te tê birî. Belê. Pişe sînûr kişandin û İskenderun Antakya û nizam çi tev xwe kirin herêma Çiyayê Kurmênc biçûktir bû. 365 gundine. Hinek jî hatine kavilkirin sebebê vê cengê. Herêmekî biçûk e yani li gor Sûriyê an li gor Rojhilata Navîn biçûk e. Petrol tune lê. Petrol tune. Leşkerekî mezinî dewletkî lê tune ye. Yani Tirka hat wek pariyekî nanî biçûk ema xistin devê xwe û kesî dengê xwe nekir. Çi ji me tê xwestin? Van saziyê ku hene, tevî ku hene naxwazin silavê me re din. Em dîsa bangewaziyê li van dikin ku biran û bên cem hev di, em bi hev re kongerekî fere dirust bikin, em tiştekî pêda bikin ku zimanwerekî me bê ku karibe li gel navendên siyasiyên dinyayê kar bikî. Wextê me dît kes netê, me rabî bi rêya hevalê xwe li Swîsra me têkilî li gel ew ê çêkirî, li gel Encumena Mafên Mirovê girêdayî UNO, girêdayî Yekîtiya Netewa. Û em tê de bi ser ketin. Bû di sê caran e hevalê me li wir hazir dibin, raporê xwe pêşkêş dikin, di wa raporuna de jî bi diqet 40 herêma Çiyayê Kurmênc tê kirin, ji wan re dide meydanê. Hinek şêwirdarê wan jî hene ji kesê ku di UNO de kar dikin, dibêjin lazim e gotara we wilû bê, wilû bê, wilû bê. Ev tişt tê de hebe, ev tişt ne lazim e. Yani xibretê wan di vê meselê de heye. Karekî baş dibe, niha jî ewa me ku kongra eqeliyat yani hindikiyên neteweyî û olî li cîhanê kongra wan çêdibe. Dîsa jî xerdane me, me jî xwe hazir kiriye. Sê çar kes wê hazir bibin. Hinek bi rêyê Zoom, yani Zoomê bi rêkê Zoomê, hinek jî wê xwe fîzîkî herin li wir hazir bibin. Hevalê me yê ku li Swîsra ne. Û me raport xwe hazir kirine, lê me esef mixabin ew raporina nabe zêdetirî sê deqe bin. Yani bi axaftin, bi axaftin ne zêdetirî. Min jî yek hazir kiriye, xwestin bi erebî bê min bi erebî jê re hazir kiriye. Li ser çand û zimanê Kurdî dibin dagirkeriya Tirkî de li herêma Çiyayê Kurmê. Yani em xebatinî biçûk dikin, lê wek dibe efektîv in yani. Gelekî baş in li cem wan kesê ku çavereya wan raporna dikin. Ew na dibêjin ev gelekî baş e û ev pir hêja ye. Mesela bi me re jî heval hene taybet li ser rewşa Kurdê nêzdî li herêma Efrînê raporê xwe amade dikin û endamê me yê komelê ne. Ew jî karekî baş dikin. Yani bu taifê xwe dînî û Kurd in, Kurdperwer in jî. Em karekî wilo dikin, bi me re biraderin hene, avukat in. Wan jî komelekî wan avukata heye. Ewna jî ji aliyê zagonî ve, ji aliyê hiqûqî ve li rapora dinerin. Ev rapor lazim e bê guhartin. Yani bu gor zagonê cîhanî û zagonên Sûrî neteweyî û ya ê welatên Ewropa ku lê dijîn gerek va rapora wilo bê nivîsandin. Yani karin wilo em dikin. Zêde em nikarin zat. Belê. Mamoste Elbaqî ez dizanim ku agahdariyê te jî gelek firene di vî warî de û kar û barên ku bi taybet li diaspora û taybet Ewropa tên kirin û em cenabê te zane ku gelek komel hene ya jî wek mamoste Can Kurd behs kir gelekî rêxirab çêkirine ku ewana jî belkî bi awayek hinek ji wan astengî derdixin hinek ji wan jî bi rastî alîkarî dikin ya jî wî karî dikin. Tu wana nas dikî heya te jî karê wan heye dikarî hinek behsa wan bikî. Belê bêguman ez ê behsa wan bikim. Yani weko mamoste Can got ew grûpa we Act for Afrin heye wekî dijî însiyatîva nîştimanî vê dawê derket ew jî grûpa xwe dane hev. Her wekî dijî gelek kesên çalakvan hene yani kesên serbixwe in saziyên sivîl dişopînin. Ew jî gelek raporta derbarî pênkirina an jî ew çewsandina gelê Kurd li hundirê Efrînê de bi rojane dişopînin. Yanî heta ana li cem me hene 171 raport ji dema ku Tirkiye derbasî Efrînê bûye heta îro ro hatiye çespandin 171 raport. Û hemî jî tên şandin ji bo Netewên Yekbûyî. Lê mixabin Netewên Yekbûyî nizanim yanî heta îro tiştek nekirî ji bo xelkên Efrînê. Ev jî cihê mixabiniyê ye. Dibe ku hinek hevalên Erdogan bin an jî hevalên Tirkiye bin û hevalên van çetên çekdar bin ew jî raportê xwe çînin ev tiştê gotê gotin ne rast in. Bes komentarek hebû hevalkî Apoçî ez wî nas dikim. Dibêje yê me em îro roj şer dikin dijî Tirkiye li hundirê Efrînê lê tu hevalê ENKS'yê ENKS dibêje tu çewsandin li wir çênabe. Berî her tişt ez ê bêjim ez ne hevalê ENKS'yê me ez hevalê tevgera tevgera siyasî Kurdî ya netewî min li hundirê Rojavayê Kurdistan. Û ew PYD îro ti karî nake li Efrînê û nikare bikijî. Heger bikijî carna miletê xwe dikuje. Miletê Efrîniya dikuje bi teqîna bombakê li vir datîne û li vir datîne. Narê ne leşkerekî Tirka dikuje û ne leşkerekî çekdar dikuje. Bela vê dizanibe ev hevalê ku zimanê xwe dirêj dike. Tişkî dî heye yani tişkî dî heye bes ez vê dixwazim vê bêjim. Kerem ke. Yani partiyên Kurdî hene ji bilî ENKS û ji bilî PYD partiyên henin û cihê mixabiniyê taban ez vê bêjim û heval can jî dizanin. Du partî henin serokê wa ji herêma Çiyayê Kurmancî ji Efrînê ne û her du jî li Ewropa saziyên wa henin. Mixabin ti deng ji wan nayê. Yani cihê mixabiniyê ye. Îro ro em nabêjin mesela herêmî kêmanî berxwedana herêma xwe bik. Berxwedana hemî netewa xwe bik lê belê îro ro bajarê te hatiye dagirkirin. Yani tu deng ji wan nayê. Cihê mixabiniyê ez vê dibêjim. Weko kek Can Can Kurd got yani gerek gelek çalakî bibin. Bi rastî diaspora Kurd pir mezin e, fire ye. Îro ro em nabêjin bera xelkê Efrînê tenê ji bo Efrînê kar bikin. Na em ê hemî Kurdistanî ji bo Efrînê kar bikin. Îro ro federasyon li hemî welatên Ewropa çêbûnin. Ev Act for Efrîn kare xwe bigihîne wa, karin çalakiyên fîzîk li darxin, xwepêşandana li darxin li hemî pêşiya hemî balyozxaneyên cîhanê yê Ewropî yê FN yani Netewên Yekbûyî bo bi şeklekî em nabê rojane herdemî ji bo xelk ji bîr nekin vê mesela Efrînê. Weko kek Can Gur Can Kurd got yani metirsiyek mezin li ser Efrînê heye ku ana û 10 sal din nema navê bimîne Kurd jî. Ji ber Türk gelek planên wan henin û dixin Efrînê de û mesele camiye ava dikin, mizgefta ava dikin. Xelkê wê tune dikin, demografiya wê diguherin. Hemî rewşa wî Kurdayetî jê jê radikin û rewşek Erebî an Tirkmanî li şûna wê diçînin. Yani bi rastî ev tiştekî gerek em bikin. Em wek kesên li diaspora xwedî dibin, hemî bi hev re em karin planekê li seranserê Ewropa çê bikin, diriya Act for Afrin bela hemî di rojekê de, eynî di rojekê de li hemî welatên Ewropî derkevin xwepêşandan ji bo Efrînê. Wê çaxê dengekî bide. Wê çaxê bihêle ku ev Ewropî zanibin ku xelkên Efrînê ne bes xelkên Efrînê, hemî Kurdistanî dilê wa şewit ji bo Efrînê. Belê. Belê. Yani ez xwe jî ji nêzîk ve dizanim ku di pêşiya vî pandemiyê de gelekî çalakiyên girseyî li kolana li hember balyozxaneyên dewletên zilhêz ku dibêjin Amerîka û Rûsya û derên din gelek çalakî li Ewropa hatin çêkirin lê ji ber ev nexweşîna hay koronayê hemî çalakî rawestiyan ma îşên nivîsandin û danûstandinê wekî din karê din nekarî were kirin. Lê ez bawer dikim ji vî pêda hêdî hêdî rê vebiye eger li hem meriv dikare ji rêxistinên diaspora rêxistinên Kurdistanî bixwaze ne ku Efrînî ya jî ne ku tenê xelkê me binê xetê hemî seranserê Kurdistanê em dizanin ku xelk hazir e amade ye ku derkeve kolan û ji bo jî têkoşe lê ji bo wî sebeb kes dibe ku wî tiştî birêve bixe ew jî li wek komel tora Efrînê û. û ya jî mamoste Can Kurd û xelqên mîna cenabê we dikarin vî karê organîze bikin û birêve bibin. Belê û tiştekî giring jî ku hûn dibêjin nêzîkê 150 200 heb rapor hatine şandin. Ew raporana ku bînin tev li hev bicivînin, wan raporana îca bi giştî bidin wan kesên ku dixwazin bigihîjine wan dê ewkekî baş çêbe. Belê mamoste Can Kurd tiştê ku tu bikarî bixwazî bêjî di vî warî de yanî di van çalakiya de ji bo pêşerojê çi ewkê we hene ya jî tu tu hazirîkî we hene ku çalakî der û dorê din bibînin welatên din Ewropa bibînin rêxistinên din bibînin û bi hev re çalakiya çêkin. Tu zanî birê min ê hêja yanî ji roja ku Tirk ketine herêma me gelek çalakî çêbûn. Hinek yanê me kirin, hinek însanên din kirin, grûpên din, komeleyên din çi li Brukselê, çi li pêş sefaretê Amerîka ew konsulê Amerîka li li Frankfurtê, çi li Düsseldorfê hinek biradera yanê komik komik çûn yanê hinek ketin birçîbûnê hineka meş kir, meşê ku ji yanê bi seda kîlometr meşiyan. Lê tu dibînî medyaya Ewropî nayê wa tiştina, nayê wa wa karina. Bê medya jî tu nikane dengê xwe bigînî xelkê. Tenê televîzyonê Kurdî Kursan 24 teqrîben li 4-5 li baziyan hazir bû. Yani tenê ew televîzyonek, televîzyonê din hene Kurdî nedihatin yani. Ji xwe PKK PD nayên yani. Ji ber ku ew kesê ku va tiştina organîze kirine û milet derxistine kulana û rêveçûna ne girêdayê wan in. Wextê girêdayê wan vanê hezar jin bianîna bigotana bê serok jiyan nabe û karê xwe heta dawiyê bimeşandana. Ev jî mişkila me çi ye? Têkiliya van komeleyê ku hatine duristkirin û çêkirin bi civaka Ewropî re kêm e. Belkî li em bibên li Norwêgin ya li Swîdin şêweyekî din bê. Lê li Almanya ez 42 sal in ez li Almanya me. Kêmaniya xebata Kurd di wê alî de ye ku têkiliya Kurda li gel partî partiyên bihêz di civaka Almanî de kêm e ya tune ye. Meselen em bên PYD li gel partiyekî ya grûpinê vanê zêde çep li cem Almana kok nehezkirîne bi carekê nehezkirîne li gel wana kanibin çend gava bavêjin. Ew jî bi navê internasyonalîzmê û netewên yekbûyî û wa tiştina wa sloganina kanin bi xwe re xelkê hinekî hazir bikin. Lê tevgera Kurdî ku demokrat e û xwe dostê Ewropa û welatên azad û demokrat dibînê, nikarîbû ew dîwarê berfê bişkanda, bipexanda tê re derbas be têkilînî xort li gel partiyên demokrat wek xwe ava bikira. Mişkile di vir de ye. Dimînê çi? Dimînê em kanin berdewam bikin ku rapora rakin ji ewê re. Ji saziyên nêvnetewî re, ji sefaretên dinyayê re, ji welatên xort re, çi li Rûsya, çi Amerîka, çi Sînê, çi filan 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 ji wan re bişînin bêtir camia erebî, komkara erebî. Yani û li Misrê meselen însan hene dost in bi miletê Kurd re. Divê li gel medya Misrî têkilî çêbibe. Ev tune ye, kêm e. Yani belkî mirovekî dostekî xwe nas dike têkilî çêkiribe. İtalya dîsa dostê Kurdan e. Li parçeyên İspanya hene ew ê ku wek Kurda otonomiyê ya serxwebûnê dixwazin Bask û nizam ku derê evna hene yani dost çêdibin. Lê planekî yekbûyî, planekî ku li hevdu rûnin û ji xwe re projeyekî dînin, em kê li gel filan partîna ya li gel filan civakina saziyê Ewropî em kê têkiliyê çêbikin, kî kê çêbikê, çi wext çêbikê, armancê me çi ne? Yanî kongrekî mezin bo vê meseleyê lazim e, kongrekî wilo jî pere jê re lazim in birê min. Bê pere tu nikanî li Ewropa tiştekî xebatekî bikî yanî. Yani bi, bi imkanatê xwe yê ku. nizm û kêm û hindik belkî tu dikaribe di Facebookê de ya nizam di ku de karibe televîzyonekî çêkê ya radyokî vekê ya lê Kurdê xêratê çiyayê Kurda xêratê wan ku en berhemê ku ji çiyayê Kurda tê her bawer bike ne kêmtirî ê dewletekî ku petrola xwe heye. Bi hukmê hebûna milyonan darên zeytûnê. Yani gelekî gelekî berhemdar e herêma Kurda heye. Bes çi ye? Li Ewropa ev kesê hatine biderê bêtirê wan kar kirine, bêtirî wan kar kirine, rewşa wan diravî ne baş e. Yê di diyê jî yên serkeftî, yên di jiyana xwe de serkeftî bûne, bûne doktor ya bûne avukat ya nizam çi ye. Bêtirê wan jî jinê di wan Ewropî ne. Ma'al esef mixabin yani. Yê di diyê jî ew ê ku jina xwe Ewropî bê jî û zêde germ bi ser mesela Kurdî de ew jî nayê cem hev de. Yani Yekîtiya Doktorên Kurdistanê gelekî jar e. Yekîtiya Avokatên Kurdistanê gelek jar e. Yekîtiya Nivîskarên Kurdistanê şikek Ebdulbaqî bipirse perê xwe tune ne ku karibe kovara xwe ser kaxezê rû car bi car çap bike. Yani kongre kongre pere jêr lazim ne ew pere jî nayê. Nayê dervayî welat. Ew pereyê ku li hundir welat jî diçin berîkê Ereba û Tirkmana îro naçin berîkê Kurda, saziyên Kurda, partiyên Kurda ku karibin pê xebatê xwe bikin. Belê. Yani eger ku em bes behsa Almanya bikin, gelek rêxistinên Kurdistanî hene ku li Almanya demokrat in û bi giştî seranserê Kurdistanê diparêzin ji bo wan çalakiya dikin hene wekî wekû nimûne civaka Kurd heye ku 39 heb komelê wî di nav Almanya bi xwe de heye û ew ew jî gelekî karê giring dike ji bo ji bo Kurdistanê ji bo doza Kurdistanê ez bawer dikim bi qasê ku dişopînim karê gelek rind dike û têkiliya wî bi siyasetmedarên Almanya re jî wek civak têkiliyê wan gelekî xurt in. Îca dimîne ku ça hûn bikaribin xwe bigihînine hev û bi hev re kar bikin Ez bawer dikim problem di wê de ye. Mamoste Elbaqî tiştekî ku di vî warî de bêjî. Na dîsa ez dikarim dubare bikim yanî bi rastî revenda Kurd li hemî seranserî Ewropa gelekî mezin e. Yek kare sûdeyekê jê bigire. Heger planek wek grûpa Kekcan planek wa hebe ji bo hemî Kurdistanî ye Kari bangekê li wa kin, li hemî federasyona bikin. Wek min got yanî xwepêşandanekê di rojekê li hemî bajarên Ewropa ji bo Efrînê bikin. Yanî wek nimûne, wek pêşinyar wê tiştekî gelekî baş be. Belê. Eger eger tiştekî di vî warî de hûn bêjin nemabe em derbazê xala xwe yê dinê bibin. Na ez dixwazim ez dixwazim divê de tiştekî bêjim. Me li bajarê bajarê ku ez lê dijîm li Bûnê me komeleyek çêkir ji çar parçeyê Kurdistanê endamê xwe hene bi navê Xoybûn. Komelek me durist kir ne girêdayî hîç hizbikî ye. Me bîst ku revend pêda bûye revenda Belê ez zanim belê. Ez zanî ku gelek komelê wan çêbûne nizam çi me got em hevdu bibînin carekê em çin Düsseldorfê bi navê komelê li wê derê em pê hesiyan ku gelek komelê wan hene navendekî wan li Düsseldorfê heye karê nîçandeyî jî dikin û der dikin me got baş em bi hev re kar bikin wan got temam got navê xwe biguherin ji xwêbûn bikin yanî liqê revendê li bûnê. Me got bira derewin teze me çêkirî komele me hîn kaxezê ku me rakirine fînans em tê bû ku em bikin komelekî berjewendiya giştî bo wê lazim e em axaznameyekî durist bişînin jê re û ew reya xwe tê de bidin me teze durist kirî me got baş e Bila komela Xoybûn bibe liqekî we li Bonê, bên li Bonê li her bajarkî Kurda komele hene. Tu nikare navî gişa bigore, çimkî ne partiyekî siyasî ye. Vir de wê de vir de wê de pişt em pê hesiyan ku komkarê jî eynî ew tişt gotiye ji wan re. Wan gotiye em kavê navê xwe komkar tê naborin lê em dikarin gel hev di kar bikin û me Yani plana xwe dîna bî ku carek dî em li gel hev derûnin bi hev re bigînin hevpeymanekî yani nivîskî ku xwîbûn. Komela ku li Bonê ye bibe girêdayê Revendê. Ema navê wê bimîne yanê. Di wê ortê de jî berpirsê me yekemîn ku zabitikî pêşmerga bû berê çû Kurdistanê ku bû xwîbûn ez ê li gel hinek kesa li derê bipeyivim. Endamekî kevnê Parti Demokrat Kurdistan e. Ka çi dikarin alîkariyê me bikin ku em bi hev re kar bikin çi li ser Efrînê wê çi li ser herêmên din yanî xebatikê em bikin. Biborîn. Belê. Belê em eger nebû em ê derbazî xala xwe yê dinê bibin. Mamosta Elbaqî tiştek tune em derbazî xala dinê dibin. Fermo. Belê. Em dizanin ku ewkên Tirkiye êrişê gefê wan û nizam çiyê wan û filan û bêvan li ser bi giştî herêma Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê gelek bû û di wî ewkî de HSD digot em amade ne eger Tirkiye tiştekî bike em ê li hemberê wan bi şerekî giran li dij wan şer bikin. Ez ji mamoste Elbaqî dest pê bikim. Mamoste bi rastî tuwanekî ya jî ewkekî wanê wisa ya jî di nav herêmê de û li gel Rûsya û Amerîka û nizanim çi ewkek wanê wisa hebû ku ku bikaribin li hember Tirkiyê şerekî wisa bikin û çi amadekariyekî wanê wisa dikare bibe. Ez karim tiştekî bêjim îro ro ana gelek heval ez gava komentara dixwînim gelek hevalê Apoçiya hene. Wexta tiştekî rastiyê bêjim mixabin me jê we hatiye şuştin. Yani ew zirtê go dikin hesede. Yani gerek xwe nas bike. Îro ro tu grûpek yani çi qat mezin bi jî tu 6000 şervan bi lê çekê di nav destê te de çekên klasîk in. Tu li hemberî welatekî di NATO de yî wek Tirkiye. Yani bela tecrübe Efrînê gelekî li ber çavê me bi. Yani 42 roja alesas berxwedana jiyanê kirin her tim ez dibêjim Erdogan derket ser televîzyonê digot karim 24 saeta wa tune bikim. Yani ew dîsa kara ge têkeve Kobanî Kobaniyê de Erdogan karit 24 saeta wa tune bike. Ew nikar ew belkî tiştek heye yani mesela siyasetê tê de ye wexta dibêjin em ê şerê Tirkiye bikin ew nameyekê dişîn mesajekê dişînin ji nîzam re ji rejîmê re rejîma Esed re inu eger tu nebû xwedî li me der nekeve û tu diyalogê bi me re neke em ê dîsa wek ku Efrîn hat spartin bo Tirkiye em karin Kobaniyê jî bidin Tirkiye û em xwe jê vekişînin. Yani ev mesaj belkî dê hebe di vê meseleyê de. Ew tu carî qet yeqîn nakim ku Hesedê karibe du roja xwe li ber Tirka bigire an çetên Tirka bigire hege şerek dijwar çêbû. Ji ber ne çekê wan, sîlahê wan ne li hemberî sîlahê Tirka ye û ne heta stratîjiya wa ya eskerî zaten tune ye ez karim bêjim. Yani ew karin karin wek mesela dema ku şerê Daeş dikirin çawa dikir? Amerîkan û hemî dewletên navnetewî ew cihê ku Daeş lê çûn bombebaran dikirin, piştî ku bombebaran dikirin ew derbasî wî bajarî dibûn, ew kesên teka teka dikuştin bi wa çekên xwe yî sivik. Yani bela em rastgo bin bi hev re. Baş e erê 6000 şervanê te heye lê belê ne mesela di hejmara şervana de ye, di hejmara ew çekên pêşketî yê ku dikaribe. Yani dirûna Hesedê tune ku derbasî Tirkiye bibe û karekî bike. Tankekî wa tune, tank. Ku rojekê we ku bavê jê ji aliyê Tirkiyê ve Tirkiye bêşîn. Yani tişkî wa tune wek sîlah, eger behsa sîlah dikin. Wê çawa şerê Tirkiye bikin ez fêm nakim. Yani bi rastî zirtin gelekî mezin in. Propagandayê ji bo xwe û dîsa jî eger şerek çêbû di du roja de zaten Amerîka qebûl nake. Amerîka qebûl nake kesek şerê Tirkiye bike wek dewletek di NATO de. Yani ev tiştekî gerek hemî kes zanibin. Yê ku alfabaya siyasetê xwendibe gerek vê tiştî zanibe. İja mixabin xwe dikin şervan û xwe dikin siyasetmedar û zirtên mezin dikin û em ê dinyayê xerab bikin. Nebe me we dît li Efrînê we çi kir. Hûn vê wêne karibin tiştekî li Kobaniyê bikin. Ez bawerim ku Türk têkevin Kobaniyê wê du roja têkevênê xelas bibin mesela. Belê. Birêz Can Kurd dîtinê te di vî warî de nizam pirs eynî pirsê ez ji cenabê te bipirsim. Çend roj berê li Reqayê civînekî çêbû û li wê jî xeber dan. Di wî civînî de ku Îlhan Ehmed ew key beyanekî di wê civînê de daye ku çi êrîşekî were ser wan ji aliyê Tirkiyê ve û nizanim çi ew ê bikaribin şerê wan bikin. Ew îmkanê wan heye, ew derfetê wan, ew çekê wan û ewkê wan heye ku bikaribin şer bikin. Tê bîra min, tê bîra min berî ku Tirk hêriş çiyayê Kurda bike, hinek dostê wan ya kadrê wan çîkê wan hene, me li gel wan qise dikir, bira hîn çiqasa li hember leşkerê dudiyê di NATO de hîn rawestin, yanî du mehe sê mehe. Digotin na bi kêmtirîn salekê û di wê salê de rewşa dinyayê siyasî bê guhartin. Yani wê dewletên mezin binirin ku em baş dikarin xwe biparêzin di wa herêmina de wê rewş bê guhartin. 58 roj şer kirin. Ne 59 58 roj. Ne kêm ne zêde. Wek agahiyê ku li cem min hene şexsî yani bi rê gelek kesa ji hindir welêt Xiyanetekî mezin di nav wan de pêda bûye. Xiyanetekî mezin. Tiştekî dî jî heye ku me dît ku hikûmetê Sûriyê sîstema Esed got em kê herin piştgirtiya Efrînê bikin. Du otobîsê mezin şandin hatin mintiqa Efrînê û rû di sê roj dî di dû wê re ser niva ew otobîsina tije mirov çûn. Ew neçûn kempa. Ew na giş kesê îstîxbaratê Sûrî bûn û hinek ji wan jî kadrê pkk bûn, hatin ji mentiqê rakirin bi wê ewê, bi wê planê birin. Hinek kesa jî me dît televîzyona de derketin ku filan kadrê me reviyê çûye Tirkiyê nizam 5 milyon dolar gel xwe birin. Tiştkî dî di bin çiyayê çiyayê herêma çiyayê Kurda herêmekî çiyayî yani gelek vê dizanin. Li hinek ciya bin erdê kulabûn tunelên mezin çêkiribûn kesî nizanî wa tunelina li ku ne û çiqas mezin e. Erebeyê tev nû û sîstema hat yani hêza nizam çîk nav lê kiribûn wek anti teror. Belê. Di wir de veşartibûn. Tirk wextê derbas bûne herêma Efrînê berî gişî çûn wa şiketina ew erebe jê derxistin. Van ji ku va dizanî? Em baş dizanin li bajarê Reco, bajarê Reco hinekî ji Efrîn biçûktir e ya bi pirî ji Efrîn biçûktir e. Berpirsekî wan î hêminiyê heye li wi derê ku berê Kadroyekî PKK'yê mezin bûye. Revî çî Tirkiyê bi cilê Tirko hat ket rac û niha berpirs e li wir. Yani xiyanetekî mezin di nav wan de bû. Murad Qereyelan me gişa 20 dibêjê eger têkevin Efrînê em ê Anqerê bişewitînin û gotinê xirab dikirin. Digot eger Erdogan hêriş neke bênamûs e, bêşeref e, bênizam. Li ku yê niha Murad Qereyelan? Me re jê pirsî bo çi te va derewê mezin kirin? Te miletê Kurd xist karîsetikî ku ku wek wê tune. Miletek tev da te rezîl kir. Tu ku va çû? Ê dibê bisebirin em ê bên rizgar bikin. Em ê bên Efrîn rizgar bikin. Yani ev tiştê kek Abdulbaqî gotiye rast e. Hêza Tirka hêza dudiyê di NATO de. Piştre te şerê dijî Daeş kir, Daeş saziyekî terorî bî. Ema Tirkiye dewletekî NATO ye. Amerîka teyra naşînê ku here li Entabê û li li Wanê û li filancî filancî her baregehên leşkeriyê Tirkaxînê hevpeymanê wan e di NATO de. Yani divê meriv vê qebûl bike. İlham Ehmed diçe Mosko şorikê dike, diçe Washington şorikê dike, diçe Şamê şorikê dike û tê li Reqê nav Kurda û Ereba şorikê dî dike. Yani ev siyaset nokna. Tev li hev bûye. Gelekî dilê wa şervanna jî dişkînê. Ew şervanê ku rast durist amade ne xwîna xwe bo miletê xwe bidin, dilê wan jî dişkê. Nizanin çi bikin. Hejar in, kurê hejaran e. Hatine bo miletê xwe tiving rakirine, xwe dane kuştinê û tu va plana gişa li serê wan digerînî. Rûkê bi Şamê re, rûkê bi filanê re, bes bi Kurda re na. Yanî wê çawa bi ser keve? Ez bawer dikim li Kobaniyê, Kobaniyê ne wek Efrîn e. Girê Spî ne wek Efrîn e. Serê Kaniyê ne wek Efrîn e. Efrîn çiyayî ye, 58 roj tenê te kanî şer bikira. Li vana 85 roja tu nikanî şer bikî. Tê çi bikî piştre? Tu mecbûr e plana Amerîka û Rûsa li ser hinekî danistandine bipejirînê. Ew yek dibêje ku PD lazim e 30 kîlometr ji sînorê ve bi dûr keve. Ê wextê 30 kîlometr panaviyê Kurdistana Rojava tu bi xwe re diherê, êdî Kurdistan namînê li wir. Yani wê te ji mantiqê Kurdî derxînin, Ereb te te nahêlin tu li wir bê. Li Dêrzûrê û li Hesekê û Reqê û der welatê Ereba ye ew. Nahêlin tu li wir bê. Yani ew tiştê ku di televîzyonê xwe de dibêjin tê de gelek derew jî hene. Wek çi? Yek dihû pêr deyn dike wek kadirikî ku zana ye dibêje leşkerê roj Ka tu li ku yê çima tu nayê piştgirtiya birayê xwe nakê li Rojavayê Kurdistanê? Binir. Em giş dizanin heta rojê îro PKK nehêlaye leşkerê roj derbas Rojavayê Kurdistanê bê. Lê di televîzyona xwe de vê şorê dikin. Leşkerê roj tu li ku yê çima tu nayê piştgirtiya birayê xwe nakî? Çi wext bin birayê te? Tu Kurd û Kurdistanê qebûl nakî. Tu çima ew çi ew yekî belkî min cem we li Norwêj bê li Swêdê nizam çi ye Qertal Qertal. Du pêr dibêje o em birane û gerek giş bi hev re bû Kurdistanê bixebitin. Min jê re gotar nivîsand min got yek ji kesê gotî em Kurdistanê napejînin tu bî ne kesî dî bû. Te xwe Remzî Qertal e navê. Erê Yani di di bangeşiya wan de, di medya wan de rewşekî taybet heye. Ê Goebbels derawa bike, derawa bike, derawa bike heta ji te bawer dikin. Lê li ser erdê wek kek Ebdulbaqî gotiye heta çend roja tê karibe berxwedanê bikî. Mişkile ev e. Belê. Mamosta Elbaqî ez bawer dikim yani em tê gihîştin ku evana hemî propaganda ne, ev gotina propaganda ne. Belkî hinek îşaret in ji bo derê din jî dikare hinekî îşaret be wek ji bo derê din jî mesaj be. Û em jî dizanin ku bi bi Keleşkovê ya jî bi G3 û G16 û nizanim çi tu nikarî şerê drona bikî, nikarî şerê tank û teyara bikî, F16 bikî, F30 bikî, nizanim çi bikî. Eva jî ew ke lê mintiqa ew ke şer e, her kesî ji aliyê xwe ve propaganda xwe dike. Hêvî dikin ku bikaribin berxwe bidin, bikaribin Kurdistanê biparêzin, bikaribin Kurdayetî bikin. Lê bes hêviya va em wisa bêjin û em ji mijara xwe eger tiştekî din tune be em derbas bin. Derbasî mijara dinê bibin. Yani bes komentarek min ê biçûk heye yani eger belkî têkeve pirsa sisiya jî de yani îro ro heger Tirkiye û Rûsya planekê di nav xwe de bikin bêjin bajarek li hemberî bajarekî mesela Idlibê li hemberî Kobanê û qebûl bikin temam dibe xelas dibe yanî yanî wê çaxê wê Tirka derbasî Kobanê bikin wê Idlib jî teslîmî rejîmê bikin. Belê. Em hatin xala xwe sisê ya me gotiye Rusya bi rike ya jî Rusya dev jê bernade ku em dibêjin rijde li ser parastina yekîtiya yekparçeyiya axa Sûriyê. Madem wisa ne Rûsya eger eger tiştekî wisa dixwaze ya jî bi rastî mebesta wê ew e ew hevdîtinên bi PYD re, hevdîtinên bi Amerîka re, hevdîtinên bi Tirkiye re nizanim çi têne çi maneyê. Yani em dikarin wek Kurd em dikarin çi bikin? Madem Rusya dibêje bi tu awayî em qebûl nakin ku axa Sûriyê were dabeşkirin. Amerîka jî di wî ewkî da ye. Her çend nabêje jî Amerîka jî dibêje gere Rûs gere Sûriye perçe nebe lê Sûriye bibe welatekî demokratîk û nizam çi û filan û bêvan. Di gotinê de Tirkiye jî wisa dibêje. Lê bi xwe niha dibe ku Tirkiye dibêje ku axa Sûriyê perçe nebe, ku Sûriye bibe dewletekî demokratîk. Ji xwe em ji bo wî li wê ne. Ew çawa me ciyê ku me îşgal jî kiriye, ciyê ku me dar girtiye, em ê paş ve bikişin. Cenabê te çi dibêje Abdulbaqî? Belê, yanî wexta Tirk wiha dibêjin dibe bila erda Sûrî yek erd be, ew zaten tirsa wê ji Kurda ye, eger Kurd veqetandinekê ji Sûriya bikin, bi taybetî li herêma Kurd, herêmên Kurdî, çi li Cezîrê be, çi li Kobanê be, çi li Efrînê be, Lê belê ana ew plan xera dike. Wî ew ew wê planê xera dike. Her wekî dî jî tirsa Rûsya çima ew doza Yekîtiya Erda Sûrî dike, ew dixwaze dîsa wek welat bimîne, wek welatekî em bêjin sosyalîst di bin destê wê de hemî ser hemî perçe. Û tirsa herî mezin ya wê ne ji Kurda ye. Ew dizane Kurd însanên sekular in, yanî ne gelkî oldar in. Lê tirsa wê ji erebê sunna ye. Erebê sunna ku ew Idlib û herêma ku ew erebê sunna tê de ku bê veqetandin kare bibe îmaretek, îmaretek îslamî. Ew gelekî yanî tecrûba Efxanistan tîne ber çavê xwe her tim û mesela Taliban. Taliban çawa şerê şuetiyê dikir ana ew jî eger îmareta Îslamî li hundirê Idlibê çêbibe û Rûsya her tim li Sûriya bibe şerê bê kirin ji aliyê vê îmaretê. Ew ji vî hawî ditirse. Ew dibêje na bela xak hemî yek be û hemî wek hev bin û demokratîk çêbibe her yekî li gor em bêjin belediyatê golênin, bajarê golênin ew îdara xwe bikin. Ew vê dixwaze. Dîsa wek min got ez dubare dikim, tirsa Rûsya ji misilmana ye û tirsa Tirkiye ji Kurda ye. Belê. Belê. Birêz Can Kurd, Rûsya ku ku naxwaze erda ew ê çi ye navê erda Sûriyê perçe bibe. Mamoste Elbaqî dibêje dibêje ji Kurdan natirse ji ber ku Kurd sekuler in dikarin bi ewkekî ne tundrew dikarin bi Sûriyê re jî bijîn û nizam çi bibe. Lê lê Lavrov her carekî ku Kurd diçin wî dibînin ya jî her carekî ku mesela Kurda dertê pêş dibêje em naxwazin yekparçeyî ya Sûriyê xirab be. Yani di mijarên Kurda da vî dibêje. Cenabê te çi dibêje ji bo wî? Tu zanê berî her tiştkî biraderin û ez ê ez ê di sê deqe qise bikim û piştre ez ê derkevim ji ber ku wek min ji we re got mîvarê min rûniştîne. Yani wan izin da min wan izin da min saetkê ez qise bikim te dî yani min zêde jî. Belê. Tu zanê di plan hene, di plan qerêj û gemar hene, wek yanê em guman dikin bi ilmê Rûsa dibin. Wa her du plan na. Plan çi ne? Yekê derin cem hinek Kurdê me yê Êzdî û dibêjin werin dilê me bi we dişewitê û em dixwazin wicûdê we hebe li mintiqa Efrînê ka em we vegerînin Efrînê. Yani bi wê şêweyê jî hinek mejîdarên Êzdiya ji me re xuya kirine ku eva planek e dixwazin navbera Kurdên Musulman û Kurdên Êzdî xira bikin. Çimkî ew Kurdên Musulmanî di kampê de meselen li Şehbayê wê bêjê bû çi tenê yê Êzdî dibin, bû çi me jî nabin. Em jî multecî ne, em jî reviyan e. Gundê me jî hene. Divê em dijin e. Dijî vê planê ne. Lê Xwedê zanê ev plan bi ilmê Tirka jî dibe, bi ê Rûsa jî dibe, bi ê sîstema Esed jî dibe. Eva yek planekî yanê ku niha li ser xelkê cihê kurmêj dixwazin dest pê bikin. Leşkerên ew ki çi ye çekdarên Tirka jî çûn gundê wan nav orta gundê wan de mizgeft camî çêkirin. Erê bes niha guhartin çêdibe. Zanê bo çi? Ji ber ku Rûs ne ji Kurda ditirsê. Weke kek nizam te got, nizam kek Ebdilbaqî got, ji ber ku Kurd Ebdilbaqî got, belê. Ne muteşedid in, ne yanê req in di meseleyê olî de. Ha, ewana ji hinek sazî pê de bûne, ji mucahida, ê Çêçêniya, ê zê Kazaxistaniya, ê nizam çi ye, ku di Sûrê de bela bûne û bêtir li herêmên nêzîk Çiyayê Kurda, li Cebel Zawiyê û çiyayekî Kurda dî heye nêzîk Latqiyê. Belê. Li wê mantiqê bela bûne, evna dikarin bi zûkî û nêzîkî rakete bavêjin Himêmî. Rûs ji van ditirsê. Nayê bi Kurda re nabê Kurdê Kurdê Musulman re nabê werin hûn ji werin. Çima Tirkî dixeydê? Tirk naxwaze Kurd vegerin. Kurd pereng perengî bibin jî ne xema Tirka ye. Bes ev dixwaze ku li wê herêmê wicûdekî wan saziyên tund û tûj îslamî muteterif nemînê. Eva plana yekê. Yanî loma guman çêdibin ku tiliya Rûsa jî di vê planê de ye. Yani ne Mamoste em dizanin heta ku Tirk li wê bin dê ew rêxistina jî hebin li wê. Erê bû wê Rûs dixwaze Kurdina bînê ne wek wan bin. Ne dizanê hene Kurdinî ew bînî. Ev yek. Yani bi xwe hinek mezinên Kurdên Êzdî gotiye ev plana dijî me berî ku dijî keskî dî bê. Ne bû menfaeta me ye. Eva dixwazin me û Kurdên Musulman ji hev de dûr xînin. Ev yek. Plana dudiyê çi ye? Xwedê zanê PYD niha digerê dibê her malekî ku şehîdek jê çêbûye ku niha li kempan e ya li Efrîn in ya li nizam çi ye em li Rojhilatê Ferêt erdekî didin wan. Bi wê rengî dest pê dikin bi malbatên şehîdan ku bibin Rojhilatê Efrîn, Rojhilatê Ferêt. Ev plana dudiyê. Yani Efrînê yekser teslîmê aliyê din bikin êdî. Hêdî hêdî. Ewil bi navê ku em wela malbatê şehîd em lê xwedî derketine em erd didin wana çima na. Zanê va plana heye yani. Va di plana pir xeter ne û ne dûr e ku tiliya Rûsa jî divê de hebe. Di vê meselê de hebe. Çi bazar li ser Efrîn û Idlibê hatî kirin bi dizi wextê Erdogan çûye cem Putîn kesik nizane. Ew di meriv tenê li hevdu rûniştin çi plan kirine kes nizane. Lê min bîst ku Putînî gotiye li derekê gotiye ê min ez dixwazim bi aşkereyî bibêjim heta niha min negotiye ku ez di eslê xwe de Tirk im. Û xeber de Tirkê ku derê navê bavê wî çi bî, bapîrê wî çi bî li interviewkî de aşkere li pêş mezine di leşkerê Rûsî û îstîxbaratê Rûsî dibêje. Dibêje ku ê min ez di nijadê xwe de Tirk im. Yani ne dûrê di nav vana de tiştek hebe. Ev heye. Li ser gotinê ku yani wegû Rûsya şer nizam çi ye ez bawer nakim di vê di vê demê kin de li pîşê me tiştek bibê ji ber ku rewşa aborî û diravî li Tirkiye têk çûye. Gelekî têk çûye. Û Rûs jî vê baş dizanin. Wê çi bikin? Wê hinekî zûrê niha bînin ser Erdogan nêzîk Esed bibe, nêzîk plana me bibe bo yekbûna Sûrê. Ji xwe kesekî perçebûna Sûrê nexwestiye. Ne ENKS xwestiye, ne PYD xwestiye. Kurdekî programa xwe de negotiye em dixwazin Sûrê perçe bikin. Belkî çend birader wekî min û te û îdin îdin gotibe em serxwebûnê Kurdistanê dixwazin. Lê nebûye programa partiyekî yani. Yani evna çima Rûs tim tên ser wê diskinin wextê Kurda re qise dikin çi diçin li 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 Kazaxistanê çi li nizam ku derê dibêjin ku walla Kurd hatine ji me re nizam çi ji me çi dixwazin lê em bû yekbûna Sûriyê dixebitin. Ewna ne bû yekbûna Sûriyê dixebitin. Ewana dixwazin baregehê xwe li Sûriyê hene xortir bikin, firetir bikin ev yek ê dê wasa ziyên tund û tûj ku sibe disibe belkî bibin xeter li ser Rûsya ji Sûriyê bên derxistin. Mezinê di wan bên kuştin. Heta mezin wana ji revandine, birine yani. Ewil kamyonet sebzî û xudra û dera birine pişep teret privat, terekî privat neqil kirin birin welatê xwe. Yani Rûs wa tiştê natirsê. Rûs ji Kurdan natirsê. Yani Kurd parçe bibin jî wê çi bikin? Wê dîsa bi hacet Rûsya û Amerîka û Ereba bibin. Ma yani Kurd li Sûriyê bûn dewletê wê çi çi bikin? Belê mamosta. Hûn ê qusûra efû bikin eger îznê we. Rica dikin tu qusûra me nenêre û gelekî spas dikin ji bo cenabê te. Ez ê piştre guhdarî bikim. Em hêvî dikin carekî din em bikarbin carekî du carê din wextekî guncaw de wextekî ku lê tê em car din te bixin mêvanê xwe mazîvaniyê bikin û gelek spas mala te ava eger tiştekî dawiyê de bêjî hebe kerem ke. Erê yek cümle ez ê bêjim berî gişî ez ê guhdarî bikim tiştê ku hûn piştre qise bikin ez ê piştre guhdarî bikim. Rica min ji we ew e ku hûn va saziyê ku xema ew ê xwarine xema Efrînê û Kobanê û parçeyê diyê Kurdistanê xwarine ji wan re bêjin Act for Efrîn ez vê bi navê hevalê xwe dibêjim ku ev yani ji wexta hêrişa Tirka de heta niha dixebitê amade her wextikê bo xortkirin berhevanîn û hevkariya di nav saziyên Kurdî de û em hazir in her tiştkî. Dilniya be em ê hinek kesa bişênin ba cenabê te. Ser çava ser ser. Dilniya be ava mamoste Abdulbaqî jî li vir e yek jê jî ew e em ê wî jî bişênin ba te. Mamoste Abdulbaqî dilê me ye. Tu zanî yekî nivîskara da dilê me ye û şêfê me ye yani çi bêje. Em ê hinekî dina jî bişênin ba we. Tamam ser. Spas gelekî bo hebûna te mamoste can. Ser çava ser sera. Şeva. Belê ji te re oxir be û em ê bernama xwe bidomînin. Em vî ew kî di vî mijarê de tiştek ku em bêjin maye mamoste Elbaqî. Mijara Rûsî de. Dengê te hate birîn. Em karan xala piştî. Belê em derbazê xala dinê bibin. Di xala me dinê de em dizanin ku ava demekî dirêj e Tirkiye gefên zaf mezin dixwar û gelek gotina digot tedî ji nişke ve bi şev jî em li wê bûn dibêje digotin Erdogan gelek cara wî dibêje û got û Xulîsî Akar jî got, wezîrê wan derve jî got, ê hundir jî digotin gelek cara bi kar danîn ji bo raya giştî ya Tirkiyê û ji bo dinyayê jî digotin ji nişke ve de tedî em li orta nizanim Kobanê ne, orta nizanim Qamişlo ne, nizam li ku ne. Wextê ku ji me re pêwîst bû em ê biçin bikevine wê. Lê eva demekî ye dengê wan hate birîn. Belê. Û anha jî bi qasê ku ez dişopînim sê çar hefteye qet behsa tiştê wisa nakin. Cenabê te çi dibêje ji bo wî? Belê bi rastî mesele dûvdirêj e. Yanî ew bi xwe Tirkiya planê wê hebû, hazir bû û gelek şixul ser kir. Ew ê didît siyaseta Emerîkî li herêmê gelekî zeîf lawaz e. Îro ro Sûriye welatekî ji hevketî ye. Karî gelek perçên erd ji xwe bibe wek Efrîn û Cerablus wa bir karî vê jî bibe yanî karî Kobaniyê jî bibe û serê kanê zaten biriye karî Kobaniyê bibe karî Eyn Îsa bibe wê gelek nav nav digotin yanî navê bajarê ku têxe bin destê xwe jî digotin. Lê piştî civîna Erdogan bi Biden re sist bû. Biden jê re got, ez bawerim wî dilê wî xist cî de nû Kurd li vê herêma xwe golênin, li herêmên Kurdî li Bakurî Sûriye an Rojavayê Kurdistan ti tehdê nagihînin te. Ev hicetê te ne, em dizanin, lê belê ew tu tehdê nagihînin te. Rojkê fîşekek bernedan aliyê te be. Dê divê dilê te têkeve cî de û her wer em ê li wir bimînin. Dema ku em li wir bimînin em karin te biparêzin. Ev mesele wî bi cediyet bir û zaten xeyidî ez bawer im li Îtalya xeyidî, xeyidî çû vegeriya Tirkî û neçû Brîtanya, neçû Skotland, ew kongera ji bo klîma hazir nebû. Yanî tiştên gelek çêbûn di wê demê de ko hişt Tirkiye planê xwe rawestîne. Her wekî di jî Rûsya li aliyê di gelekî xwe livand wê demê de. Digot siyaseta Emerîkî sist e, îro ez ê têkem heta şûna Emerîkî ya. Çû li balafirgeha Qamişlo sîlahê herî giran, tiyarê herî giran li wir denê Soxoy, varim 32 bû nizanim navê 35 35 li wir danî wê demê ew mesajek dîsa ji Tirka re bû û têr nema dikare îca derbas bî. Îro. Amerîka zeîf li vir ez dikevim şûna Amerîka. Bi vî rengî mesaj gelek mesaj ji Tirkiyê çûn û her wekî jî wek wek Can Kurd tiştek baş got û bi rastî jî wiha heye. Îro ro ekonomiya Tirkiye hege em lê binerin wê rojê ez bawerim her dolarek bû 10 lîrê Tirkî hege ne 11. Îro derket heta 13 14. Ah, wê çaxê maneta wê înfîlaşek heye di hundirê ekonomiya Tirkî de, Tirkî wê çaxê nema kare xwe bilevîne mesela eskerî. Mesela eskerî yanî tu tanqekê ji bajarekî ji Urfayê tu bibe heta sînorê Kobanê wê çaxê gelek pere jê dibin. Û pere jî îro ro tune ne an jî kêm in. Ve ew di hesabatê de wek dewlet wek dewletek wek Tirkiya hesabata ji xwe dike. Wexta şerekî bike wê bêguman wê pirçetek ji bo wî şerî hebe. Fena îro ro wexta Amerîka li hîn li herêmê yê û dibêje ez ê te biparêzim, ez nahêlim kesek ji va ev kesên ew dibêjin terorên Kurd an jî terorên PYD'ê nekare te êrîşî berde te. Dê min xelas dilê wê dikevî cî û her wekî dijî Rûsya gelek cara mesaja jêr çîne dibê ez jî li vir im û wekî dijî ew bajarê te xistî bin destê xwe de besî te ne. Heger planek çê bibe di bin maseyê de wek hûn jê bêjin em û te em ê bi hev re bikin dûrî dûrî Amerîka ne. Belê. Belê mamoste yanî em dizanin ku Rojhelatê Firatê esmanê wî di bin kontrola Amerîka de ye. Wek cenabê te jî got piştê wan gefên Tirkiye Rûsya rabû nêzîkî 40 heb teyarê xwe anî danî Qamişlo, danî wê derê li wî mintîqê hazir kir û mesajekî da Tirkiye ku ew nebe nekeve helwestekî wisa ji bo wî dê zirara wî be lê wek cenabê te jî got piştê civîna ku li Îtalya bû û Erdogan zivirî ji wê jî çû Rûsya bi Pûtîn re jî xeber da hat, piştê wî ev gotinên wana hêdî hêdî kêm bûn, piştê wana ev gotinên wan kêm bûn û helbet li gor pisporê wan yekê jê Aytun Orhan e ku berpirsê wan ên di nav çi ye şarezaya kar û barê Rojhilata Navîn û lêkolînerên Navenda Lêkolînên Stratejîk e ku jê re dibêjin ORSAM li Tirkiyê berpirsê wî ye û pisporê wan e. Ew bi xwe jî dibêje, dibêje Amerîka û Rûsya piştî ku Rûsya anî eskerê xwe li wê li teyarê xwe li wê bi cî kir û her du jî rê nedan Tirkiyê, Tirkiye êdî hêdî hêdî dengê xwe ji wî tiştî birî. Û kêm jî kir û mecalê wî jî nîne ku biçe şer bike û her wiha wek cenabê te jî behs kir dîsa aboriya Tirkiye jî êdî dest nade wan tişta ku biçe îro îro li Tirkiye li gelek bajarên Tirkiye bi xwe li Stenbol û li Enqere û li Bakurê Kurdistan jî li Diyarbekirê xelk derketine kolana li hember van bihabûnên li Tirkiye û qîmeta perê wî ku dikeve. Belê. Tiştek heye. Belê. Belê, dixwazim tiştek hebe ez wilo bînim ziman. Kek Can tiştek xweşik got derbarî peywendiyên Tirkiye bi Qeter re. Qeter ew dewletek Ereb a Xelîcê ew piştevaniya Erebên Sunna dike. Û li Idlib dinerê wek herêmek wê xwe. Dema ku Tirk dibêje ez karim Idlib bidim rejîmê li hember ku Kobanî bidin me, wê çaxê ne bi dilê Ereba yê, ne bi dilê Erebê Sunna yê, taybet Qetar e. Yanî ev plan jî heye, ev plan jî heye ji ber vî ev dilmanî çêbûyî di navbera Tirkiye û Qetar de. Ez bawer im ew Tirk wek gorbêjin nigê xwe xistin nav ava cemidî de ino em bê şer jî em karin herêmna têxin bin destê xwe de yê ku em dixwazin û yê ku ji me nelazim em bispêrin rejîmê. Ev plan heye. Belê lê li Tirkiye Belkî daxwaza wî wisa bû lê nihêrî ku hesaba malê li bazarê nayê xwe paş ve kişand dengê xwe jê birî ji ber ku Tirkiye soz dabû ku wan şervanên di nav Idlibê de wana terbiye bike, wana ji wê derxe, çeka ji wan derxe çi soz dabû Rûsya li hev kiribûn. Wana bi cî nanî Rûsya jî mecbûr ma ya jî li gor ewkê xwe êdî gudariya wî peymanê nekir, êrîş kir, li wan xist, werhasil nayê şerê wan berdewam e. Lê van roja zêde deng jê dernaya nizanim çima. Belê ji Îdlîbê. Ew tiştek heye yanî ew wek dibêjin carna gotinek kurdî heye folkloriyê dibê nikare bi kerê beze kurtan. Dema ku rejîm û Rûsya li çekdarên Erebê Sunna dixin li Idlibê, ew jî heyfê dihilîne dire li Qeserê dixe, Tirk li Qeserê dixe, tevî li gundekî ser sînor dixe. Wê rojê gotibû berî du roja ez bawerim li Eyn Îsa xistibû. Eyn Îsa em karin bêj herêmek biçûk e, bajarokek biçûk e, lê belê hemî hêza siyasî ya PYD di wir de ye. Ji wir hemî biryarên Rêveberiya Xweser ji wir derdikevin. Li wî bajarî xistibû. Wek tiştekî ez karim yanî eger Qesed ew Tirk dizane. Tirk dizane ku Qesed an jî Hesede Hêzên Sûriyeyê Demokrat bivê nevê beşek ji rejîmê ye. Ew hizir dike vê vî fikrî dike û ew vê heqîqetê jî dizane ku kesê ku ev hêz xuliqandiye rejîm e. Bes piştî rejîmê ku xuliqand ev hêza ha gelekî bi ser ket, gelekî pêş ket, gelekî xwe welatê dî têkil bû, ewqa çekê wê çêbûn, ewqa leşkerê wê çêbûn. Belê. Belê eger di vî warî de di vî mijarê de ew kek me nema em derbazê mijara xwe dinê dibêjin. Dîsa İlhan Ahmed di hevpeyvînek xwe de ya jî di goterek xwe de dibêje ku Rûsya xwestiye 3000 leşkerên Sûrî ê rejîmê bînin werin li Kobanê û li der û dorê wî bicî bikin. Eva çiqa rast e? Û dikare bibe yan na? Ewana jî efû ewana jî dikarin yanî HSD dikare li hember wî bisekine. Ne tiştek heye bala me dikişîne yani mesela Efrînê. Efrînê destpêka kek can Kurd tiştek got bes kêm got. Efrînê rejîmê hertim ji Qesedê re digot, digot min ew ê Tirk derbas vî Efrînê bibin. Efrînê bispêr dest me, ez ê nehêlim zaten ku ez di wir bim ez xwedî erd im, wê çaxê Tirk derbas nabin. Bazarek çêbibû lê belê ew bazar jî ji ber kêm têgihiştina siyasî li cem PYD an jî Qesedê negiyan wek dibêjin peymanekê. Wê demê rejîm got ku wexta ti bi mire kar nake xweşik wê Tirkî derbas bû û bi rastî planek navnetewî bû Tirkî derbas bû. Îro ro li Kobaniyê jî wê ev plan û ev sînaryo bimeşe eger çênebû. Heger Rêveberiya Xweser an jî Qesedê an jî Hesedê heger ne zîrek bin di vê lîstika siyasî de wê dîsa jî Kobanê wek Efrînê herê û heriş tirkar e. Dema ku rejîm dibêje ez ê 3000 kesê xwe bînim wir, demek xelas ew herêm dikeve bin destê wê. Li vir Qesedê kare tiştekî bixwaze ji rejîmê, gerek gerentiyê bixwaze û ev bajar ne baj nebû bajarê te, îro em ê serpereştiya wê bikin, desthilatiya wê bikin, lê berê wek leşkerî tê di hundirê wê de be. Gerek peymanek wiha zelal bibikin. Lê belê ew bitirsin. Ew dibêjin xem nake, rejîm kare were hemî herêmên ku di bin destê Qesedê de, muqabil ino ew rejîm bêje wela hûn jî hêzek niştimanî nin û ev xaka ku hûn li ser in hûn karin îdara wê bikin. Yanî wek tiştekî yanî pêdênasîn yanî wê bibe ino ev jî herêmek Qesed tê de ye û desthilatiyê lê dike, lê belê xaka ji xaka Sûrî ye. Lê rejîm çi li wan vedigerînin dibê na, dibe ez vê qebûl nakim. Hûn min we çê kiriye, hemî navê Qesed wê winda bibe, zaten leşkerê Qesed wê têkeve nav leşkerê min î Erebî Sûrî, ew wa dibêje û ne bes wilo jî wê wa bela bike yanî ew wek grûp heke em bêjin 6000 şervanê wê hene wexta têkevin nav leşkerê erebê Sûrî wê ne wext wa têxi ciyekî tenê wê wa bela bike ji hev ji bo ew fikrê ku xistine serê wa de ew jî belav bibe. Ya duwe dibê ev xaka ku tu îro ro li ser e xaka min e, xaka rejîmê ye. Ew wiha dibêje yanî rejîm. Te şer kiribe, te şer nekiribe, te fêdak jê kiribe, te xisarek jê kiribe, ev xak xaka Sûrî û li min vegere. Miqabilî wê ez li te dinerim wek wetandaşekî ew dibêje dibê qanûnek li cem me heye berî ana. Heke hûn dibêjin rêveberiya xweser la tiştek cih li cem me heye, rêvebiriyê heye ya belediyata, wê çaxê hûn karin îdara belediyatê xwe bikin Bes ne bi wî mantiqê xwe, ne bi wî mentelîtêta we, bi mentelîtêta min wek rejîm, wek Be'es. Yanî herdim, herdem rejîm li wa dinere, li wa destekê wê bûn û ji nav destekê wê reviyan in, îro ro hege mihtacî wê bin, wê dîsa vegerin bê li hemberî ne tiştekî. Yanî ev ev mesele heye. Tiştek hebû rejîm jî carna bi wa dilîze. Yanî tê bîra min dema wezîrê yê ji derve yê berê bibûrê wezîrê yê ji derve yê berê belê Welîd El Muallim tiştek digot wexta rejîm zeîf dibe û dizane Qesedê nêzîkî Emrîka bûye gelekî xurt bûye û çekê wê çêbûnin dibe de xem nake em karin em bêjin ev rêveberiya xweser em qebûl dikin Bes di di hundirê çarçewa xaka Sûrî de. Yanî ev xaka Sûrî neyê veqetandin. Em vê qebûl dikin. Îro re heta rejîm vê gotinê jî nema qebûl dike. Taban wezîra mir, Welîd Muallim ew mir, ana wezîrekî dî hatiye ketî şûna wî de. Yanî ew carna bi va gotina dîze yanî heger li Am Ehmed here Şamê û li filan kes ji PYD'ê here Şamê kare rejîm dîsa henekê xwe va gotina bi wa bike yanî. Ji ber ew dizanin, ew dizanin ev hêza hanêkê bivê nevê dawiya wê yanî wê tune be, wê dîsa vegere ji rejîmê re. Lê belê heger Qesed bi rastî jî welatperwer be û netewa wî di hişê wî de be, wek Kurd îro ro platformekê Kurdî çêbikin, wê çaxê wê rejîm qedrê wê gelektir bigire. Wê çaxê wê rejîmê zanibe ev hemî Kurd yek in û li vê herêmê ne, hejmara wan pir bûn û û herêmê wan in, wê karibe hinek maf bide wan. Li hemberî ino Tirk derbas nebin. Belê. Ya mamoste yekekî ku ji bo Sûriyê û ew ew îdeolojiya ku li ser wan e, ew bîr û boçûna ku li ew kê wan e û ew tiştê ku ji bo wî şer dikin dibêjin wek ji bo Tirkiyê jî wisa dixwazin dibêjin komarekî demokratîk û em tev bi hev re tê de bijîn. Wekî din tu behsa tu tiştekî nakin komara demokratîk yanî wî welatî Gere demokratîk be. Êdî demokratîk li gor wan çi ye? Ew kê wî tune. Ewana jî ji bo Sûriyê komarekî demokratîk dixwazin. Madem komarek demokratîk ye sibê dusbe ku aramî çêbû di nav Sûriyê de ew ê biçin êdî pêwîstiya wan bi leşkeriyê jî namîne, pêwîstiya wan bi nizam bi çi jî namîne. Dikare bikeve encumena belediyê jî, dikare nizam bikeve ku derê jî. Yanî mebest Helwest ya jî îdeolojî ne ew e ku dewletekî kurdî, ku dewletekî otonom ya jî federal ya jî serbixwe ew bikin. Yanî di îdeolojiya xwe de, di gotinê xwe de, di ewkê xwe de ji bo Tirkiye çi dixwazin, PKK ji bo Tirkiye çi dixwaze, HSD jî ya jî PYD jî ji bo Sûriye wî dixwaze. Yani dawa sînor nake, dawa welat nake, dawa nizanim çi nake. Baş e ji bo çi? Ev qasa kes tên kuştin belê. Ew xwe du tişt henin kek Mêrza. Ew wexta radigihînin yani dixin rojnama de û kovara de û ser televîzyona dibêjin dibêne em doza mafê Kurdî dikin li rejîmê û got pê çespandin jî di hundirê destûra Sûrî de. Dibê em vê dozê lê dikin. Ji loma Sûrî qebûl nake. Dibê ji loma rejîma Sûrî qebûl nake. Ew wa dibêjin bi eşkere. Lê belê di ciyê ne eşkere çi heye, yanî planek PKK heye, ne PYD û ne Rêveberiya Xweser û ne ne ne. PKK dibêje îro ro çawa Herêma Kurdistana Başûr çêbû û Partî Demokratî Kurdistan ew îro ro hukum lê dike, divê li vê herêmê perçak min jî hebe ez hukum lê bikim di hundirê welatê Sûrî de. Yanî ew siyaset li cem wê heye, ew mentelîte li cem wê heye. Lê belê kesek jî em bêjin he ne ji welata be ne ji dewleta be nikarin vê qebûl bikin. Yanî berî ana min got. Wefdek, şandek ji Rêveberiya Xweser hatin Nerwêc. Hatin bi hikûmeta Nerwêcî re rûniştin bi wezareta wê ya ji derve. Got em ê hemî ev jinên DAIŞ'ê ku li cem me û zarokên wa yê ku eslê wa ji Nerwêc in, em ê bidin we li muqabil hûn ê bêjin ev Rêveberiya Xweser herêmek serbixwe ye. Li vir taban li vir ji war gotin gotin herin baba herin yanî ev tiştê hûn dixwazin li hemberî 3-4 jinên ku ji min cem me reviyan û bûnin jinên DAIŞ ti carî qebûl nakin vê meselê ev mesele zêdî we yanî ev zû zû nayê qebûlkirin. Yani ev çîrok hebû ew îro ra Katalonya tenê em Parlemana Katalonya wa jî got ku okey ev herêmek Kurdî ye em hêvîdar in pêşerojê de bibe herêmek Kurdî lê belê heta wa gotina Kurdî jî ew Kurdistanî jê ra kirin yanî nizanim yanî ew zanê tobawiyek cem wa heye an jî pragmatiyek cem wa heye hertim xwe diguherin. Nizanim çi dixwazin yanî bes ez bawerim ku ew di pêşerojê dixwazin herêma ku çê bibe li Bakurî Sûriye an jî Rojavayê Kurdistan cem wa berê kirbûn Rojava wek herêma Başûrê Rojava jî êdî nemaye. Na nemaye. Ew yanî wexta heger herêmek ji war çê bibe belkî bibe herêma Qendelistan ka Ocalanistan be yanî karin fikrekî wilo ji xwe peyda bikin û navê wê wilo bikin herêmeke û bin destê wa de bin desthilatdariya wa de ew vê ew cem wa heye ew fikir lê belê ez ne bawerim di xewna de jî karib ev pêk were ji ber fikrek nayê qebûlkirin ne li herêmê jî û ne nav dewleta jî. Yani bi min zav ew nayê çimkî herêmekî wisa ku hebe di bin ewkî wî de dewletekî mîna Tirkiye, dewletek mîna Îranê ku cîranê wan in ew ê çawa bihêlin wa ew li wê wisa bijîn. Ji loma Türk yani ew wexta Türk hinceta dike dibe nû ew kesên teror li wirin ew vê dizane vê planê nas dike ew vê planê nas dike nû pêşerojê de ew hizrê wiha ku planek wiha çêbe ji ber ez ê vê eşter bêjim kek Mîrza welew yani em ser weşana zindîn û hemî xelkên taban cêrê zenê gulmed nerin carekê ez ê vê çîroka wilo Kurd tişter bêjim pismamekî min heye ew jî PKK ye. Belê. Xelkê Bakurê me goya hûn çi dikin li baş Rojavayê Kurdistan bêlin xelkên Rojavayî îdareta xwe bikin û siyaseta xwe bikin. Goya ew pismam tu çi dibêje me hemî hêza PKK xistî wir de em ê ji xwe bikin welat li wir. Yani ew eşkere dikin vê çîrokê. Hin hevalê wa eşkere dikin, hin kadirê wa eşkere dikin. Dibe em ê wê herêmê ji xwe bikin welatek. Yani ew wa hizir dikin. Belê. Belê li ba me dibêjin xweş xeber e lê min ne bawer e. Na bêguman. Xweş xeber e lê min ne bawer e. Belê em Yani bizane kek Mirza bes ez ê vê jî bêjim ji bo hevalê ku me temaşe dikin şaş fêm nekin. Ez ana wek Kurdekî welatperwer ez hez dikim ku PKK Kurdistana Bakur hemikî rêzgar bike û têxe bin destê xwe û bike welatek serbixwe ez ê wê pîroz bikim û ez ê di roja diduwa herim wa pîroz bikim. Ez ê jî ew çax li Danimarka wek penaber bimînim. Ew bi kêfa te jî. Belê gelek spas em derbazê mijara xwe dinê bibin bi giştî rewşa xelkê me Rojavayê Kurdistanê ku em dizanin eva 11 sal e di nav şer de ne û aboriya wan û siheta wan û tenduristiya wan û bi hemî away ku mîna ew kekîne û di nav şer de ne wek penaber di wê de dijîn nav welatê xwe de li ser axa xwe wî awayî dijîn û zivistan jî hat êdî ne sûtemeniye ne xwarine ne cile ne jî nizanim çi ye dê ça em yani meriv ça dikare yek bi dîtina te niha rewşa wan çi ye eger bikaribî li ser wî agatarî bidî û wekî din jî dibe xelqên dervayê wan ji bo wan çi bikarin bikin. Belê. Bela tu zanibe kek Mirza yani berê berî vî şerî eger bêjin berî 2011 75% ji xwarin û vexwarina Sûriya tevayî di herêma Kurdî de bû. Belê. Yani ji alî genim ve yani ez muhendisek çandeyê me. Ziraat muhendisî wek hûn dibêjin. Di salê de me 2 milyon ton genim me dikirî. Ji Qamişlo hevir dora Qamişlo. Û me çand Şamê, Helebê û Latqiyê û Humusê hemî bajarên Sûriye mewatêr nan dikirin û wekî dî jî gelek berhem dima. Yani tu merkeza ya ku genim dikirîn ew berhem diman. Tama ev çend salê dawî û şer çêbû û şer gelek te'de li hemî tiştî kir. Li hemî ekonomiyê kir. Wekî dî jî baran kêm bû, klîma gelek hatiye guhertin di herêma me de. Yani ziwabûn çêbû. Bo em nexin stê rêveberiya xweser hemê mesele di stê wa de yîna. Bo yek rast vê jî bêje. Yani mesela şer şerê ev 11 sala bûye te'de gelekî millet kir. Ziwabûna ku çêbû gelek te'de li millet kir. Nexweşiyê nexweşiya korona di vê dema dawî de gelek te'de kir. Çem çemê ku robarên ku dimeşiyan di nav yani xabûr çemek ji serê kanê wa derbas dibû heta Hesîça dibe ziwa bûye. Zaten ew çemê hemî çemê ku ji alî bakur bakurî Kurdistanê an ji Tirkiye tên hemî sekinan dinin. Yani ew te'da gelek mezin li herêmê kir mesela zîraetê. Hinek siyasetên biçûk henin wê rojê jî manî ziman. Rêveberiya xweser îro ro xelkê me yê herêmê ji xwe bîrat kolin ava bîrê ertiwazî jê bêjin û avê ji bin erdê derdixin. Yani dibe heta ku kesekî muzari ji xwe bîrekê bikole çavê wî derdikeve mesela rûtînî û bürokratiyê. Yani bêhne xelk bi kêmanî xwe xwedî bikin. Yani eger hûn îro re we hemî hêza xwe xistî mesela leşkerî û xwe kirî desthilatdar, desthilatdarî ne bes eskerî ye, desthilatdarî hûn xwediyê gerek li vî miletî xwedî derkevin, hûn nan û xwarinê jêr peyda bikin, hûn avê jêr peyda bikin, kehreba jêr peyda bikin. Û ji ber ku ev îdara rêveberiya xweser peywendiyê wê bi Kurdistana Başûr ne baş e, te'delê tê. Digel ku yem ez bêjim siyaseta Başûra Başûrê Kurdistanê gelekî nerm ji alî rêveberiya xweser. Lê rêveberiya xweser ji ber bi ecendav hatiye girêdan, bi qendîl hatiye girêdan, te'del xwe dike û li miletê xwe dike û li herêmê dike. Belê. Tiştek dî hebû min dixwest ez vê bêjim. Mesela mesela ticaretê îro min raporta xwend Îran gelkî aciz e Îran dibêje ew berhemên ku em difiroşin Sûriya bi gelemperî û herêma Kurdî bi taybetî sê prosentin ji ticareta me. Lê belê Tirk 30 prosentî ji ticareta xwe li Sûriya pêk tînin. Yani heta ev mesela heye, ev mesela rikvaniyê di navbera ev dewletên dagirker gelek heye. Her yek dixwaze ew tiştên bixwaze derbasî Sûriya bike, ticareta Sûriya ji xwe qezenc bike wek berjewendiyek xwe yî taybet. Ev mesela gelekî komplîsert e, mueqed e, gelek tişt ketin nav hev de wek me got û encama şerê 11 sala li seranserî Sûriye û bi taybetî jî li herêma Kurdî. Belê. Belê em hatin dawiya bernama xwe lê ez bawer dikim çend pirs hebûn. Eger ew pirsana werin ser şaşê ekranê em ê bikaribin bersiva wan jî bidin. Erebî aidî te Yekî dua xeber ji mir de wa bîn ser ekranê. Ewana na ewana pêwîst nake bîn ser ekranê me wana Ez dixwazim wa hinkî razî bikim. Yani rastî ez bêjim gelî temaşevanên hêja mêvanên ezîz yani eve du saet kêm ribek kêm çariyek em li hevdû temaşe dikin. Ti carî mebesta me ne dev avêtine. Mebesta me ji bo avakirinê ye. Avakirina herêma Rojavayê Kurdistanê. Îro ro ji ber rêveberiya xweser ew desthilat e, gaznê me jê ye. Gaznê me jî siyaseta wê ye. Siyaseta wê ya ku karibe jiyana xwe ji vî miletî re peyda bike. Ji avê, ji kehrebê, ji xwarinê, ji dermanê. Yani mesele ne bes şer e. Ne bes inu tu yekî bikî YPK û tu çek bideyê û tu her meh hezar dolarî bideyê. Yani ev her kes kare bike. Lê belê tiştê ku hûn nikarin bikin, hûn nikarin li vî miletê xwe xwedî derkevin. Yani îro ro. Ev kesê ku reviyan Belarûsya, gelek ji wan ji xelkên Qamişlo bû, xelkên ku ew herêma di bin destê we de bû. Çima? Çima xelk direvin? Ji wan kar peyda bikin, ji wan jiyana we xweş bikin, ji wan xaniyê we riyê we ziv bikin. Yanî tiştin hene gelek. Ka me vî bixwînin ka çi dibêjin. Hinceta PYD gelo çi ne? Dikare eşkere bêje. Yani îro tiştek hat dîsa hat gotin mesela PYD wek hege partiyek Kurdê Sûriyê be an jî Kurdê Rojavayê Kurdistanê be em karin têkiliyê li gel wan deynin. Lê belê heger ew beşek biçûk ji ecenda PKK bin dibe muşkile, dibe problem. Problem ji bo me. Ji ber PKK îro ro em dizanin li ser lîsta terorê ye. Em bivê nevê navê wê heye. Heger karekî wê hebe gerek li Kurdistana Bakur be ne li cem me be. Baş e heger hevalê wê an jî evîndarên wa hebin cem me tu xem tune ye. Yani bela PYD hizrê wê wek wa be. Bi sîro ro heger tu xizmetekê ji bo Rojavayê Kurdistanê bike em ê ji te patê lêxin. An jî tu xizmetê ji bo ecendê PKK û yê navnetewî ji bo Îranê û ji bo dewletên nizakî tu bike ew ê çaxê tu tehdê li miletê me dike. Ez karim vê bêjim. Belê. Belê ew dibêje partiya me anî ziman partiya yekîtî yekîtî ta niha 172 raportên heftane li ser tewanên Turkan li Efrînê derxistiye Birader Huseynî înkar dike çima heger bi ser xwe bi ser bi xwe ye. Kaka Abdîn Bekir me ev anî ziman. Min got 171 bi heger îro bû di do nizanim raport hatinin nivîsandin ser tawanbariyên Turkan li Efrînê. Me ev anî ye ziman ez inkar nakim û ez kesekî ez serbixwe im lê belê ez welatperwer im û ez hej netewa xwe dikim. Û me negot kî kî wana dane ji me gotiye heta niha ev qesa rapor derketine me behsa tu partî û ew kekî jî nekiriye. Eger partiya we derxistibe saeta we xweş yanî bi rastî. Îca kî dere mala wan ava belê. Bêguman yê min got ji mir tên dema ku ji mir tên bê navê partî ji mir tên. Eger ew kesê ji mir dişîne di partiya we de bi saeta we xweş. Nizam eger belkî min gazin kiribû û du partî henin serokê wa ji xelkên Efrînê û tiştek nekin û ew yek ji wa be, heger we kiribe ev raport we nivîsandibû saeta we xweş. Belê. Bawer dikim mamoste em hatin dawiya bernama xwe. Eger tiştekî taybetî hebe em bêjin, eger na em ê bernama xwe bigirin heta hefteyekî din em Tişta dixwazim bêjim yani dîsa ez karim dubare bikim bela em şa ji hevdû fêm nekin me hege mesela kî Kurd meselak netewî di bala wî de bû xizmetê ji bo netewa xwe bike em ê patê jêr lêxin û kesê fikrên tobawî bînin û ecende di serê wî de hebin ew ew ne Kurd e zaten em dibêjin û xizmetê ji miletê Kurd nakin. Belê. Belê gelek spas mamoste. Carek din mala te ava û heta hefteyekî din em ê bînerê xwe bihêlin bila li ser wan tişta bifikirin eger tiştekî pirsekî din hate serê wan dikarin ew çax jî ji me re binivîsin em ê bersiva wan bidin. Berê bînerên Çerpel Medya mala we ava ava nêzîkê du saetî em bi hev re ne we bi Sebir gudariya me kir, gudariya mêvanê me kir û ji bo we gelek spas. Ji bo hevalên teknîkê ku li pişt me wana du saet in bi me re ne gelek spasê wan dikin, mala wan ava û em gelek spasê mamoste Can Kurd jî dikin ku hat bi me re saetek, saet û 20 deqe bi me re bû ji ber neçariya xwe mêvanê wî di mal de bûn. Em lêborîna xwe jê dixwazin û mala wî ava dibêjin. Heta carekî din, heta heftekî pêşiya me bimînin xêr û xweşiyê de û xatirê we.